Dilo hilo êdî bes e. Dilo hilo hey haviyê havînan tolaz û sawiyê zivistanan êdî bes e. Biharê geş, havînê terixî, payîzê westiyayî û zivistana te refes e. Seba tayek porê yarê heft pûtan bi carekê dihebînî mey li dêst, te yar kiriye keybanû, dayika qijik li ba te bûye bi'uk û teres e. Dilê dayikê li mizgefta Qubayê diavêje te hay jê nîne rebeno, ma nabînî li ser lêvên yarê puroyeke Kubayê çawan diçirûse. Te deng, reng û qijdeyê dayikê daynaye cemraya rejma şeytîn, yar bi stran û sirûdên biyanî mijûl e û tu diçî tewafê bi hewes e. Ji niç û nûçikên min direvî tev refên Afrasyabê Tûranî bêşerm, veçekê li dîwarê bavo dixî, hildiweşînî û dibêjî xan îro nehs e. Ji şîretên min ditengijî û beşdarî waneyên felsefî yên Arîstoyî dibî, lê ew ê were serdana zomeya te jî digel Skender û artêşa Qerrase. Bîzê xwe ji ava sûsê ya xwezayî dikî, harane dinoşî qimiza Tîmûçînî, ew ê jî kurê xwe hola gû bişîne ser hoza te ji cendekan çêke helîse. Berê, erê gelekî berê, te qada Aranê tijî pût kiribûn bi pîşesaziya Azerî, ew bavê ku kurê xwe yê Brahîm ajote Şamê, rev lê kir xûy û piyase. Min carekî gotibû, Dilo nerencîne giyanê Brahîmî, wî penaber neke, dê nifşeke xwe dayne Qudsê ku xwîna zarokên te bi zêr û zîv balêse. Carekê jî wiha gotibû min, Dilo ciwanê pûtşikên neqewêre koçber neke, ew ê nifşeke xwe dayne Mekeyê bêyî ku kesek û ruhê te pê bihese. Dibe ku rojekê yek ji wê nifşê rabe û bi şûr û mertal were pêşberî te, bibêje, Ez ji mala Xwedê têm, ji nifşa qewertî me, radest be, netirse. Berî ku Kabe bê jenîn, mala Xwedê tu bûyî dilo, gerdûn li dora te dizvirî. Gava şêlî bûyî, îcad bû şexşê bexşê, zanist û hişmendî firiya, çikiya henase. Gava te dest ji dergeh û kana Yezdanê dilovan şûşt, rût û repal mayî dilo, te çav berdan kaja leşkeriyê û paşguh kir ku gund an jî bajar çima ditirse? Ne ku li ser sergoyên biyanistanê ewlehî û aramî peyda dibin bê xebat. Lê li kanê nava xwe şiyar be, binêre îblîs çawa peywendiyan rîskî dirêse. Dilo hilo! Ey haviyê havînê, sawiyê zivistanê, bişkovê biharê û belçê payîzê, pût û latan pêpeske bêrehm, bêyî mey û serxweşiyê evînê binoşe, veterise.